Îro me vê beravok berav kirin ji ber tedî li Tirkiyeyê de gelek tanetin miletê jî dikin miletê Rojava her derê kirin. Ji ber wê jî banga me xelkê Şingalê hemû ye ji dikana ye. Tiştê Tirkî ba xwe bigna memnû tiştê Tirkî neynin. Wek ji ber jilan pî tîşê. Jilan pî tîşê, jilan pî mere digeriye, jilan pî mirê ew dibe yanî ev bangawaziya min e xwe dikane tiştê Tirkî neyne dikanê xwe. Û ev hinek dikana vekin hinek dikan bijin pîva nekin tiştekî dînî nem bînin. Gelek tişt heyne hûn karin bîne dikanê xwe me tiştê Tirkî bila yanî weke bangawaziya me bila tiştê Tirkî neyne dikana. Hege xelkê me Şingalê nanî xelkê me Şingalê ev tişt kira qedaxen lê xwe de. Ji xwe tiştê mayî nikarim tiştê çûyî mayî karim bifiroşin bes tiştê dî karim ticaretê ser nekin neynin. Ji ber ku êrîşî me dikin zarê me Rojava dikujin, xelkê me dikujin, miletê me qetil dikin. Hema li vê qetil'amê re derbas dibin, divê her însanekî destê xwe danê ser demîrê xwe vî tiştî pêk bîne. Erê xisarê ser Tirkiye havê ke ev tişt yanî ne Şingal tenê hikûmeta xelkê me Rojava jî Şingal jî xelkê Bakur Başûr ev tişt qedaxe kir ji xwe ew tişt nayêne firotin, ticaret li ser nayê kirin. Ev tiştekî li cihê xwe de te got temam ev tişt nayê qebûlkirin ji xwe xisaretê ser Erdogan hebe. Em hêvî ji miletê me Şingalê dikin weke Rojava van tişta hemû bibine qedaxe û tiştekî wiha pêk neynin. Ji ber tatîr li ser gelê Şingalê jî heye ku ev tişt pêk anî lê hema ne ser Rojava bi tenê ser gelê Şingalê jî heye. Tiştê Tirkiyeyê me tirnê kujin. Bimre Erdogan. Tişta Tirkiye nekirin zaroka dikujin.